Rastgoyî. Rastgoyî çi ye? Rastgoyî bi kurtî ew e gotin û kiryar li dîf êk bin û serveyî wekî navxweyiyê bit û xeber jî digel waqi'iyê guncayî bit û ew ew binaxe ye yê dîn xwe li seri digirit û ji Quranê aşkera dibit ku dereceya rastgoyiyê êkser piştî dereceya pêxemberatiyê diêt. Lewa ew êk ji giringtirîn saloxet û pêrabûyêt kesîniya mirovê misilman e. Û eger delîve bo misilmanî hebit, ew ji ber lawaziya xwe ber bi her gunehekê ve biçit, bo wî çênabitin ew ber bi direwê ve biçit ku riyê beramberê rastgoyiyê ye. Ayetêt Quranê, Xwedayê Mezin dibêjit, Ya eyyuhellezîne âmenû ittequllâhe ve kûnû me'es-sâdiqîn. Yanî ey ewêt hewa bawerî bi Xwedê îna yo kar bi şirî'etê wî kirî, hîn teqwaya Xwedê biken û digel rastgoya bin. Û ev e fermane ji Xwedê bo Xwedan bawer e ku ew ti rastgo bin, rastiyê bêjin û xwe bidene digel wan kesa yê ti rastiyê dibêjin, da durist li ser rêka heq biçin. Hedîsê di Pêxemberî silav lê bin. Êk, An Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi we selleme qal, Inne s-sidqa yehdî ilel-birr we innel-birre yehdî ilel-cenne we innel-recule leyesduqu hatta yuktebe indallahi siddîqa we innel-kezibe yehdî ilel-fucûr we innel-fucûre yehdî ilen-nar we innel-recule leyekzibu hatta yuktebe indallahi kezzâba. Muttefequn aleyh. Buxarî û Muslim ji Ebdullahê kurê Mes'ûdî Xwedê jê razî bit vediguhêzin, e dibêjit Pêxemberî silav lê bin got, Hindî rastgoyî ye, serî dikêşte başiyê û hindî başî ye, serî e dikêşte beheştê. Û hindî zelam e, rastiyê dibêjit heta ew li nik Xwedê diête nivîsîn pir rastgo. Û hindî direw e, serî dikêşte xerabiyê. Û hindî xerabiye, serî dikêşte agirî. Û hindî zelam e, direwê diket heta ew li nik Xwedê diête nivîsîn pir direwîn. Ji vê hedîsê diête zanîn ku rastgoyî rêka hemî başiyan e û direw rêka hemî xerabiyan e. Mirov pêgîriyê bi çi saloxetî biket, yê baş bit yan yê xerab bit, ew dê bo mirovî bite tebîet û mirov dê pê ête niyasîn li nik Xwedê û li nik beniya jî. Exlaq û kiryarêt baş di dinyayê de berê xwe danî li axretê ti dene beheştê û exlaq û kiryarêt xerab berê wî ti dene cehnemê. Du, An Ebî Thabitin we qîle Ebî Seîd we qîle Ebîl Welîd Sehl ibnî Huneyf we huwe Bedrîyun radiyallahu anhu enne-Nebîye sallallahu aleyhi we selleme qal, Men se'elallahe te'ale'ş-şehadete bisidq bellegehu'llahu menazile'ş-şuhedâ we in mâte alâ firâşih. Rewahu Muslim. Muslim ji babê Thabitî yan babê Seîdî yan babê Welîdî Sehlê kurê Henîfî Xwedê jê razî bit vediguhêzit, e dibêjit Pêxemberî silav lê bin got, Heçiyê ji rastî daxwaza şehîdbûnê ji Xwedê biket, Xwedê dê wî gehînte dereca şehîda, eger xwe ew li ser nivînêd xwe bimirit jî. Ji vê hedîsê tête zanîn ku rastgoya dilî Xwedanê xwe digehînte wê armancê ya ew dixwazet û heçiyê bi duristî inyeta karekî bikete dilê xwe, Xwedê xêra wî karî dêdetê eger xwe bi wî ve neêt wî karî biket jî. Ya baş ew e mirov bi îxlas hîviya şehîdbûnê bi xwe ji Xwedê bixwazit, da xêra wî bo wî bête nivîsîn, eger xwe qedera wî ew nebit jî ku ew şehîd bibit. Ev e qenciyeka mezin e Xwedê digel ummeta me kirî ku bi karekê kêm ji ber eniyeteka baş ew xêreka mezin tide tê. Sê، عن أبي خالد حكيم بن حزام رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. متفق علیه. Buxarî û Muslim ji babê Xalidî, Hekîmê kurê Hîzamî Xwedê jê razî be vediguhêzin, e dibêjit Pêxemberî silav lê bin got, Ew ê di kirîn û firotinê dikin e bi keyfa xwe ne ku lê ve bibin hindî ew el nik êk û du bin. Vêca eger wan rastî got û kêmasî aşkera kirin, bereket dê bo wan ête havêtin e di kirîn û firotina wan de. Û eger wan kêmasî veşartin û direw kir, bereket namînte di kerîn û firotina wan de. Ji vê hedîsê tête zanîn ku ew ê di kerîn û firotinê dikin mafê lêvebûnê heye, hindî ew el nik êk bin û jêk venebin. Bereketa kerîn û firotinê ew e, her du lat rastgo bin û eyb û kêmasiyê di pertalê xwe aşkera bikin û xwe ji xişê û xapandinê bidene paş. Bi îflehiya guneha gelek e û ew xêr û bereketê ji nav malê mirovî diben û li axiretê jî Xwedanî şermizar dikin. Ji kulturê pêşiyan. Ebdullahê kurê Mubarekî digot, Fudeylê kurê Iyazî digel Xwedê yê rastgo bû, lew Xwedê hîkmet li ser azmanê wî gêra û xelkî mifa ji ilmê wî dît. Yûsifê kurê Esbatî digot, Mirovê rastgo sê sal û xet hene, şirînî û camêrî û heybet. Şêx Me'rûfê Kerxî digot, Mirovê tu çakê tu mişe ne, belê rastgo e dikê min. Yezîdê kurê Muhellebî dibêjit, Heçî bi rastgoyê bête niyasîn, belkî carekê direwekê biket, belê heçiyê bi direwê hate niyasîn, çi cara rastiyê nabêjit. Zanayekî digot, Rastgoya bi duristî ew e, mirov li cihê têçûnê heqiyê bêjit.